Prensîba 16. Ji bo ku em bigihêjin jiyana herheyî, divê em piştrast bikin ku gunehên me bi xwîna Îsa Mesîh têne şuştin. Weqfên ku em pê dijîn, bala xwe bidin bûyera bê li vir û ev e ya ku em dixwînin di Peyxemba Yuhenna 7 de. Piştî vê yekê min çar milyaket dîtin ku li çar aliyê dinyayê rawestiyan e. Li vir rêyên bakur, başûr, rojhilat û rojava ne. Hin kes hewl didin ku rexngiriyê li pirtûkê bikin dibêjin lê quncikên dinyayê nînin. Xwedê vê çêrokê dizane û her kes vê çêrokê dizane. Kî ji zanistê tiştekî dizane lê em jî nizanin ku xalên ku em wekî bakur, başûr, rojhilat û rojava pênase dikin hene û bi îhtîmaleke mezin mebesta Yuhenna ev e ji dûr. Çar bayên dinyayê girtine da ku bi da ku ba nede ser bejê ne li deryayê û ne jî li tu darekê. Duemîn, milyaketê din dît ku bi wê re ji hilatina rojê derket mora Xwedayê jîndar û wî bi dengekî bilind gazî kir milyaketên ku ji wan re hatibû deyn dayîn ku serweriya erd û deryayê bikin kir. Digot, Heya ku em bendên Xwedê xwe li ser eniya wan nexin, erd ne derya û ne jî daran ji hev venaqetînin û min hejmara kesên ku hatin morkirin bîst, 44,000 ku ji her eşîra zarokên Îsraîlê hatine morkirin. Ger em li nivîsê kûr bigerin, em ê bibînin ku Yuhenna ji her eşîrê 12,000 tomar kiriye. Tişta balkêş li vir ew e ku ger meriv li vê klîpê binêre, tu sedam tune ye ku hûn vê axaftinê wekî din wekî din şîrove bikin, ji ber ku ev kurên eşîrên Îsraîl in, ev cihûn e û xuyayê ku tu sedem tune ku em ji mijarê dûr bikevin û dest pê bikin ku ev ji hemî bawermendan re an ji dêrê re îşaret in, ev hejmar 144,000 cihûyan nîşan dide. Heger em vê zimanî weke biwêj bihesibînin forma wî bi rastî rast e. Ger em li du halayetê biçin û ji ayeta nihan dest pê bikin em ê biaxivin, piştî vê yekê wê nêrî û vaye elaleteke mezin û tu kesî nikarîbû wan bihêjmêre ji hemû miletan, eşîran, gel û zimanan. Ev koma duyemîn e, di nav me de 144,000 kes in û piştî wan jî her milet, eşîr, gel û ziman girseyek mezin û mezin heye, kesî nikarîbû wan bijmêre. Lê ber hêlînê û li ber tîpan rawestiyaye, ev dîsa dîmeneke ji ezmên e. Cilên wan li xwe kirine û di destên wan de pelikên xurmeyan hene û bi dengekî bilind diqîrin û dibêjin xilasî ji Xwedayê me yê ku li ser text û berx rûniştiye tê. Ev me vedigerine destpêka pirtûka Peyxemba yê ku em Xwedê li ser text rûniştî dibînin û li milê wî ye rastê berxê Xwedê ye kuştiye ku dest bi yekkirina van moran dike û wan dadbar dike û wan vedike. Yek ji mezinan hat û ji min re got, Şêxo! Lê qirêj yekî ji mezinan bersîva da û ji min re got ev kesên ku cilên spî li xwe kirine kî ne? Ew kî ne û ji ku hatine ya Xudan tu Xwedê ye nas dikî? Wî ji min re got, Ev hevok peyveke sereke ye girîng e. Ev in yên ku ji bobelata mezin derketine. Bila hûn vê hevokê bînin bîra xwe, em ê hinekî paşê. Vegerin ser wê. Ewên ku ji tengahiyek mezin derketine, kincên xwe hingiv kirine û bi xwîna berx cilên xwe spî kirine, ji ber vê yekê ew li ber Xwedê Xwedê ne û bi şev û roj di perestegeha wî de jî xizmetê dikin û yê ku rûniştiye li ser text dimîne li ser wan ma ew êdî birçî nabin. Ev tê wateyê ku ew di demekê de birçî bûn û êdî ew tî nebûn, yanê ji ber ziwabînê bûn û li vir em li ser girêdana vê rêya bi çar mûrên pêşin re li ku derê ev daraz li ser rûyê erdê ne bi xelayê re difikirin. Êdî birçî nebûn, ew ê êdî tî nebin, ne tav û ne ne tav û ne germ wê bi ser wan de bibare, Çimkî berxê li ser textê wê rêberiya wan bike û bibe kaniyên ava jiyanê û Xwedê wê her hêsirê çavên wan paqij bike, gelek şîrove hene ku ev kes kî ne. Were em vegerin Efesî yek heft, em bi xwîna wî xilas dibin û li gora dewlemendiya kerema wî efûkirina gunehan heye. Bê rijandina xwînê li gor Încîlê efû nabe. Ev ji bo mirovên her dem derbas dibe. Ger em herin Romayê sisê 25 yê ku Xwedê bi baweriya bi xwîna wî xilas kir, çi? Bi baweriya bi xwînê, xwîna wî, Mezinihiya xwe bi bînferehiya Xwedê efûkirina gunehan berê de nîşan bide. Gunehên berê çi ne? Hemû gunehên ku ji dema baxçeyê Adnê hatine kirin dema ku guneh kete dinyayê. Heger Îsa pêk were, Ew navgîna ku hemû mirov yên her deman wê xilas bibin, derketin 12 13 Ez ji wira dibêjim, ji we re dibêjim û xwîn wê ji we re bibe nîşaneke li ser xaniyên ku hûn lê lê ne û gava ku ez xwînê bibînim, ez ê ji we re derbas bibim. Û ev bela dawî bû ku bi ser Misriyan de hat û di wê demê de Xwedê ji wan re got ku mihek an bizinek bigirin û serî jê bikin û xwînê bidin ser ser her du dargehên derî û bendora jorîn û gava ku ez di wir re derbas bibim ez ê dîwana mirinê deynim ser nixuriya Misirê lê dema ku ez xwînê bibînim ez ê li ser navê te derbas bikim. Û ji serpêhatiya darbasbûna milyaketê mirinê, cejna derbasbûnê hat û tê de Îsa got. Ev xwîn ji bo we hat rijandin û ew hê jî pîroz dikirin ku ew mirina milyaketê mirinê ji bo wan piştî rijandina xwîn û li vir Îsa amade bî ku xwîna xwe birjîne. Hemû yên ku li bedena xaçê bûn bi xwîna wî xilas bûn. Her çendî ku ew jê fêm nedikirin, lê ew bi bawerî û guhdana tiştên ku dizanîbûn xilas bûn. Û ji dema ku Îsa mir û em lê dinêrin li ser xaçê û di wê de em xilas bûn û em ê ber bi pêşverojê ve bidomînin û gava ku pêşeroj were û tiştê ku me di kîtaba Peyxema de dixwîne. Wan cilên xwe bi xwîna berxê şiştin. Em vê yekê teqez dizanin. Îbranî neh 12 dibêje, Ne bi xwîna bizin û golikan, lê bi xwîna xwe ew di cih de ket cihê pîroz. Ev pêkanîna pêxembertiyê gava li ser çiyayê Şengalê qanûn da wan. Û hemû qanûn û şerîetên ku wî dabûn lêwî û kahînan, aynin paqijkirinê pêşkêşkirina pez û bizinan ji bo kefaretkirina gunehên gel ji bo demekê. Û wan ev yek kir çend caran heta ku Îsa xwîna xwe rijand, xwîna berxê serjêkirî. Kî niha ji bihuştê dipeyive û van moran vedikin û ne bi xwîna bizin û gûlikan, lê bi xwîna xwe ew ji bo carekê ket cihê herî pîroz û xilasiya herheyî bi dest xist. Tiştê ku divê em di vê kîtabê de, vê klîpê de bibînin, her çendî dibe ku em hemî girêdan û hûrguliyên duyemîn fam nekin, lê tiştek diyar e an na. Hûn bêyî xwîna Îsa Mesîh ne mumkîn e ku hûn xilas bibin. Ka em bi kurtî li welatên du komên mirovan li vir bi du koman binêrin. Du komên mirovan, yek, ger em nameya Yuhena ku behsa eşîran dike wekî zarokên Îsraîlê şirove bikin di 144,000 cihûyên ku bi muhurê têne zehme xizmetkirin, em ê ji referansek paşerojê dizanin ku yên xilas bûne dê bêne parastin. Ev yeka palkêş e. Ew ê bên parastin. Di pirtûka Peyxama Yuhenne de nabêje ku bawermendên din ji mirinê werin parastin, lê dibêje ku ew şehîd bûne û me dît ku ev çîrok diqewime giyanên li gorîgehê, em ji referanseke paşîn dizanin ku yên ku têne xilaskirin wê di dîwana Xwedê de ya li ser rûyê erdê û ji kiryarên sûcdar ên ku ji Xwedê nefret dikin werin parastin. Dîsa dema daraz dikevin em wan nakujin, ew ê bêne parastin lê ew ê jî wan kesên ku ji Xwedê nefret dikin û ji xiristiyanan nefret dikin jî bêne parastin. Bawermend kêfxweş in ku bawermend dê di tengasiya mezin de jî vê dema xetranek derbas bibin û ew ê bêne parastin û em ê bi paşê li ser van hûrgulîyan biaxivin. Di du koma duduyan ev in, elaleteke mezin e ji her milet û eşîr û gel û ziman ku kes nikare wan li ber text û li ber berx bihijmêre. Ew ê vê dîmena mezin bibînin. Ev alalata mezin wê wekî yên ku ji bobelata mezin derketine, yên ku kincên xwe şiştin û bi xwîna berxê spî kirin, bê zanî bê zanîn pirsek ma ev hejmara mezin ji ber bawermendên ji herî demê re vedibêje, nemaze yên ku bûne beşik dêra Îsa Mesîh. Ka em bala xwe bidin vê têbîneya jêrîn. Gava ku Mesîh bawermendan ji erdê derxe, ew ê di kêliyekê de di çavan de biqewime. 1 Korintî 15 52 1 Salonik 4 16 17 Lê tiştê ku di vê beşa Peyxember Yuhenne de tê vegotin, gavên ku bi gav xuya dike, ne tenê bîskeke ew ev mirov dê ji bo xatirê Îsa Mesîh şehîd bibin û dê di pêvajoyeke dem di herîn dinyayê û çawa ku îro bawermend dimirin ji û ji gava ku di dêrê ji dayîk bûye heya îro, heke em bimirin hingê em ê bimirin da ku bo Xudan re bin. Ev kesên ku ez behsa wan dikim ên ku ji tengasiya mezin derketine ku bêguman heyameke ku tê de Xwedê dîmena erdê dike, ev ne ew kêlî ye ku mirov direvînin. Ev heyam e ku bawermend ji ber îmana xwe di xeta bihiştê de şehîd bûne û salekê li cem Rabbê xwe bûn û bi ruh bû. Ev yek delîlek din e di derbarê bersîva pirsa gelo temaşvanên mezin kî ye de dide me. Gelekan pirtûka peyxemba ku me berî demekê dîtiye şîrove kirine, ku şîroveyên cuda hene û me got ku di pêşerojê de em bawer dikin ku di demeke diyarkirî de hemû bawermendên ku hêj sax in ew ê ji erdê werin. derxistin. Gelek tercûmanên Încîlê bawer dikin ku ev mirov wê ji xezeba Xwedê ya ku wê li ser tevahiya dinyayê bê eşkerekirin xilas bibin. Pîrozên di Xwedê de an jî bawermendên dêrê yên ku wê sax bin dema ku Îsa Mesîh di vê gavê de were wê tevlî biçin cem Xudan. Ev tê wê wateyê ku eger Xudan Îsa îşev bê, em ê tevlî herin ku bi Xudan re bin, berî ku ew bibe darizindana mezin li ser rûyê erdê. Lê gelek û bi milyonan mirov hene ku piştî ku dêrê ji erdê were revandin dê xilas bibin û ev ê ya ku li ber me di vê lêkolîna pirtûka peyxame de diyar dibe. Ev yek me digihîne pirsa fikirîn û bersîvê. Ger bi rastî cihû û miletên necihû hebin ku dê di serdema tengasiya mezin de û piştî rabûna dêrê xilas bibin, divê îro peyama me ji bo kesên ku nehatine xilaskirin çi be? Du Selanikî 229 Ev pirs an jî gotinek e ji bo yê ku ez behs dikim, belê heger piştî ku Îsa hat û me bi xwe re bibire bihiştê, Şanseke duyemîn ji bo xilasbûna he hebe, ew ê bi kêfxweşî li benda vê carê bimîne. Tu qala çi dikî, Pawlos? Selanîkî 92 12 Hatina wî karê Şeytan e, bi hemû hêz û nîşan û kerametên derewîn an jî bi hemû hîleyên neheqiyê li ser wan ên ku helak bibin ji ber ku hezkirina rastiye qebûl nekirin da ku xilas bibin. Bi rastî ez naxwazim piştî revandina dêrê li wir bim. Û ji bo vê yekê Xwedê wê ji wan re karekî şaş bişîne da ku ew bi derewê bawer bikin da ku her kesê ku bi rastiyê bawer nedikir lê kêfa wan ji neheqiyê re hat, bên lanet kirin. Çima îro mumkîn e ku kesek li hember mizgîniyê li ber xwe bide? Heke ew mizgîniyê fam bike, lewra ew bi xêra nepakiyê ne û spas ji bo jiyana cîhanê ji ber vê yekê ew hilbijêrin. Bersîva vê pirsê ev e, Li bendê nemînin ku Mesîh qebûl bikin, ev ramaneke pir xetranek e.